Hêja dem baş, belê îro mijara me li Başûrê Kurdistanê ye. Wê derê serokkomar hate hilbijartin û ev di navbera PDK û YNK de bû sebeba krîzê. Halbuki gavek em bifikirin, serokkomar yekî Kurd e û divê Kurd jî berê pirsgirêkê xwe bi hev re parve bikirana, çareser bikirana û wek yek deng biçîna vê hilbijartinê. Lê mixabin ev wisa nebû. Bereva ji wê ya hêzên Şîî û Sunnî gorî hewcedariyê xwe serokkomar hilbijartin. Tamam, edetekî wan heye, wana jî ew edet dane ber çawa, gorî vê em bêjin her gav ji yenekê namzedê yenekê hilbijartin. Tabii dikaribûn em bêjin namzedekê din jî derxînin, yekî din jî hilbijêrin. Ama ew ji gorî berjivendiyê xwe dîtin û zanibûn bi vê ya navbera PDK û yenekê yê xerabtir bibe, yê ji hev dûr bikevin, ji xwe evaya pêvajoyek dewam dike, ê wisa jî be. Her wiha dîsa wê bendîne ku em bêjin serokkomar ê niha namzedê serokwezîr yê şêyiyan, kîjan şêyiyan em bêjin tayin kiribe, wiya hilbijêre. Wiya bîne serkar û ew ji hikûmeta xwe ava bike. Berî wekî me got, êdî ev çendin salê ev tecrübe diqewime. Ne îro ye ne duhe. Di vê Rêveberiya Kurdistanê di nav xwe de şêwr mişêwra xwe çêbikirana, nîqaşa xwe çêbikirana, hemû peşgirêkê xwe nav xwe de her bikirana, em bêjin tenê ne serokkomar e, em vêya baş zanin, bi hikûmeta Başûrê Kurdistanê ve ji girêdayî ye. Serokê wê derê êkê bibe, serokwezîrê wê derê êkê bibe, em bêjin maliyê re kêle qeder bibe, alîgirê cîgirê êkî bibe, serokê meclîsê êkî bibe, evana hemû her sal dibin nîqaş. Mixabin heyanî niha salekî derbastir bû hilbijartina Başûrê Kurdistanê yê hikûmet nehatiye avakirin. Dev ji avakirina hikûmetê berdin, ji bo avakirina hikûmetê hevldan tune, müzakere tune, xebat tune. Bi vê avayî wek berê em bêjin fiîlî Birêz Mesûd Barzanî serokwezîr e, wî karî berdewam dike. Halbuki ew erkê wê qediya ye. Meclîs êdî nacibe, çawa meclîsa berê nacibe gereka serokwezîr jî nexebite. Ev valayî hebe ku serokwezîrek pê bicin. Belê xwe jî dikare dîsa bibe serokwezîr. Ev meseleyeke dinê ye. Ama mixabin ev mesele nayê helkirin. Lê sebebê vê meselê mesela digêje ku ev pirsgirêka. Başûrê Kurdistanê perçe dibe. Wekî tê zanîn, ez bawerim sala 2012 bû, Birêz Nêçîrvan Barzanî serxabûna aboriya Başûrê Kurdistanê îlan kiribû. Serxabûna siyasî na, serxabûna aborî. Yani hêkiliyên xwe aborî ê navnetewî Başûrê Kurdistanê xwe diyar bike. Çi qas petrolê bifroşe, bifroşe kê, bazarciyê wê kê rabike, çi qas petrolê derxîne. Ev gelekî girîng bû. Dîsa em bêjin mal û xizmetan ji kîjan welatê bikire û çi bifroşe. Berberîna xwe yê çi çêbike. Polîtikayên pişesaziyê, çandiniyê, cotkariyê, avahîsaziyê, xizmetguzariyê, tendurustî ê çi bike, çawa bike, xwe biryarê bidî. Ji hikûmeta Iraqê bütçeyê naxwaze û tu bütçeyekî jî nade hikûmeta Iraqê. Bi vî avayî be. Avaya wekî bi zimanekî din êdî serxabûna xwe îlan kiribû. Ev serxabûna Başûrê Kurdistanê. Lê tabii wê wextê destekariya Tirkiyeyê digirtin. Destekariya Tirkiye digirtin û Tirkiye jî bi vê avaya îlan kir, got heyanî niha êdî Başûrê Kurdistanê bi riya siyasî bi me ve hatiye girêdayîn. Çünkü tekliyê me aborî wan vexwartin, bi taybetî petrol li ser erdê Tirkiye re derbas dibe û bi vê avayî em bêjin bazirgan, hêla bazirganî jî em bêjin şirketê Nêçîrvan Barzanî, Mesûd Barzanî, em bêjin hemû Erdoğan ra, gelek şirketên Tirkiye ra, Koç Holding ra tekliyê wan aborî hebe. Damstedinê wan aborî hebe. Hê jî resmî dewam dikin. Türkiye ji ber wê gelekî şanaz bû, kêfxweş bû digot êdî Musul, Kerkûk yani piştî mîsaqê millî cara din Başûrê Kurdistanê beşdarî me bû û bi riya müzakereya
ev mizgînî dan. Eger arşivê wextê bibînin hûn ê binêrin. Belê hewaya wextê rewşek baş bû ama piştre hemû aborî, hemû hêz gavak di destê pedekê de kom bû, yeneke hewaya qebûl nekir. Lê her hinekî bêpar dibînî. Ji ber wekî nakokî di navbera wan de çêbû. Di ser wê de jî em bêjin birêz Mesûd Barzanî sê cara him jî bê hilbijartin êdî wek pergaleke derbeyî Serokatiya Başûrê Kurdistanê xiste destê xwe bû avayê meşand. û meclîs jî girtin, serokê meclîsê jî sirgûn kirin û derfet nedan destûr nedan ku awaya bikeve nav sînorê Hewlêrê. Rewşeke bi vî avaya bû. Piştre em bêjin şerê Daişê, êrişên Daişê û gelek ziyan çêbûn. Piştî wan ziyanan li Başûrê Kurdistanê qeyrana aborî, qeyrana siyasî, qeyrana leşkerî dest da. Eger bi wî avayî biçe hilbijartinê yekser yene pedekê hilbijartin winda bikira. Pedekê winda bikira. Bo vê yekê divê hemleya wisa bikira ku carek din îmaja xwe xort bike, hêza xwe xort bike û bê hilbijartin bi partiya yekemî. Tenê opsyonek wan hebû ew jî referandûma serxwebûna Kurdistanê. Yani ev ne ku daxwaziya serxwebûna Kurdistanê bû. Ji xwe birêz Mesûd Barzanî jî digot tenê em vê referandumê dikin, ew nayê wê manê ku em vê serxwebûna xwe îlan dikin. Tenê em dixwazin vê destûra gelê xwe bixin destê xwe vêya bigirin. Vêya bayhanî bû ziman. Belê. Êniha ev îmaja ku em bêjin serxwebûnê bi rastî jî îmaja pedekê xweş kir û dîsa bû partiya yekemîn ama bedera wê ya gelekî giran bû. Kerkûk, Germiyan, gelek em bêjin Herêmê Kurdistanê sedî çil pênc Herêmê Kurdistanê ji dest Kurdan derketin. Tenê ne ev gelek em bêjin kanzayên petrolê jî parzûngehên petrolê jî ji destê Kurdan derketin. Tenê ne ev jî êdî gumrûk û belavbirgeh jî ketin kontrola hikûmeta Îran. Ji bilî vê bütçeya Başûrê Kurdistanê ew serxwebûna aborî jî têk çû mecbûr ma êdî berê xwe dane Bexdayê. Tenê ne ev piştî mihkeme ev referandûm îptal kir û serokê Herêma Kurdistan Nêçîrvan Barzanî jî evaya qebûl kir û ew referandûm red kir. Hemû hatin xweşkirin. Berê lê hikûmeta Iraqê piştî ku em bêjin êdî dizginên Kurdistanê xistin destê xwe, wana jî peyderpey dengasî derxistin. Mesela maaş nedan. Nedana maaşan da ji wê derê em bêjin Rêveberiya Başûrê Kurdistanê jî rewşa genderî derkete pêş. Yani yeneke jî pedeke jî hemû em bêjin hejmara kesek maaş distînin zêde nîşan didan. Hinek nasnameyê wan tune bû. Rêveberiya Iraqê dibêje hemû nasnameya wan bişînin, ev jî binêrin çi xas personelê we memûrê we karmendê we xebatkarê we pêşmergê we hebin hûr wê maaş bişînin. Na digotin pêşê me re bütçeyekî bişînin em ê vêya parve bikin. Rêveberiya hikûmeta wê wextê bin serokatiya Mesûd Barzanî de ev anîn ziman. Tamam wexteke bütçe jî hatî bi wextê pedekê ev bütçe rasterast parve nekir. Yani an ji gotina yeneke jê memnûn nedibû. Digot para me nade. Wê derê jî dîsa di navbera yeneke û pedekê de dengasî muşkulayî çêbû. û ji ber vêyekî bi mehan maaş nedan. Pêşmerge îsyan kir, xwendekirin îsyan kir, karmenda îsyan kir, mamosteyên îsyan kir, ser rakirin lê êdî bi destê zorê evan hatin bêdeng kirin. Hê jî maaş temamî nehatin ava. Lê yenekê tiştekê din kir, hemleyeke din kir, got êdî vir û pêva bila maaş hemû maaşên pêşmergeyan yani hemû maaşên em bêjin xebatkaran bila rast Rêveberiya Iraqê bide. Pêşî bütçeyê ji ew re neşîne. Hikûmeta Başûrê Kurdistanê re neşîne
برا هەموو ڕێبەبەریە عێراقی بدە یان مالیەیە خۆ ڕادەستکی ئەم di پارلەمانتۆیە عێراقیدا jî hate qebûlkirin bi destekarî yenekî çima yenekê jî dixwast em bêjin gava pedeke tiştekî nede xwast xwe xwe em bêjin wê derê bigire û para xwe xwert bike dîsa tiştekî din yenekê kir yenekê got eger bi vê avayî biçe em dixwazin em dikarin ji başûrê Kurdistanê veqetin xweseriya xwe îlan bikin bi vê avayî wekû vîlayetek devam bike di qanûna bingehîn anayasaya bingehîniya Iraqê de ev heye destûra bingehîn de ev heye berê ev mesele hinekî hate çemezandin hate sekinandin dîsa wexta em bêjin başûrê Kurdistanê ew derbeyek hate em bêjin hate lêdan û Kerkûk meseleya Kerkûkê germiyanê wan de jî hevdû şûjdar kirin pedekê got te daye yenekê got te daye ew din tiştekî din got ew din na hemû berpirsiyarê vê bûn hem Îranê hem jî Tirkiye hemû hêzên Kurdan tehdît kirin bi taybetî jî rayedarên Îranê çûn hevdîtin pêk anîn berî referandumê ew kirin yani gotin hûn serxabûna Îran nekirin neçin referandumê lê herêmên Nakok ê Kerkûkê wana derdora dîsa deverê Musulê heyanî Şengarê ew ji we re veya qebûl nekirin gavak pedekê Amerîkayê got veya terox bikin gelek werata got veya terox bikin hin soz dan hin imtiyaz dan eger evaya müzakere bikirana û birêz Mesûd Barzanî bigota tamam dostê me der û dor evaya qebûl kirin şert jî ev êdî maddeya sed çilî jî hate bicî herêmên Kerkûkê wana êdî bi Kurdistanê ve evaya hikûmeta Iraqê jî qebûl kir Îranê jî qebûl kir Amerîka jî qebûl kir êdî em firsendekî didin dostê xwe civata xwe wê wextê em ê gora wan bikin referandumê bidin sekinandin eger bida sekinandin pedekê nikaribû hilbijartin qezanj bire yan jî yê gelekî zayıf bûye hêzên cuda cuda ê derketina ne ku ev yenekê qezanj bikira bibiya yekem îhtimal bû ji ber ku bi wextê Kerkûk ê li ser başûrê Kurdistanê bûye gava Kerkûk ser başûrê Kurdistanê bûye yeneke dibû partiya yekemîn pedekê ji bo iktidara xwe evaya qebûl nekir lê binerin ji ber vê meseleyên pedekê yenekê mixabin meseleyekî gelekî kronîk e û nikarin vêya xelas bikin azad bikin ji ber wê her kêliyê de her gavê de nakokî derdikevin ji ber vê yekê beramberî Amerîkayê beramberî Ewropîyan gelek hêzên siyasî anîne ziman hêzê xwe bikin yek hêz jî nebûne yek entegrê hev nebûne başûrê Kurdistanê na du perçeyî ye pêşmerge du perçeyî ye maliye du perçeyî ye û hikûmet perçeyî ye hikûmet tune ye perwerde dîsa em bêjin ne merkezî ye asayiş ne merkezî ye îstixbarat du îstixbarat hene lê biner û yeneke ji di nav xwe de em bêjin Bafil Tarabanî Lahor Şêxcengî ewne jî şerê hev dikin dîsa gelek partî û hîzbê cuda derdikevin millet yenekê bertekan nîşan dide û de wan partiyan wek reaksiyon ewanan xurt dibin îceyê em bêjin rêveberiya nihaya ya yenekê müdaxaleyê wan dike şerê hev dikin ji xwe aliyê pedekê wir jî şer derket bi eşîran re nav xwe de şerê hev kirin evê çi bibe ev bi vê avayî başûrê Kurdistanê ne dikare serxabûna xwe dest bixe ne dikare îstiqrar û aramiya xwe dest bixe ne dikare em bêjin vê pêvajoya xeter de ne dikare bawekî rêk û pek kar û baran jî bike ji ber ku em bêjin müttefiqê wî jî dibînin Amerîkaya em bêjin İsraîlê Brîtanyaya Almanyaya Fransaya welatên derve ê em bêjin bawekî dostanî nêzîkî Kurda dibin ewne lê dinarin Kurd nav xwe de perçeyîne nikarin siyasetê bimeşînin ê çawa bi Kurdan re bimeşin çawa bi Kurdan re bimeşin ev problem belê bi rastî wer diyar e ku gereka formülasyoneke nû bibînin ev formülasyona hanê heyayê na 50-50 yani sedî pêncî ya yenekê sedî pêncî jî ya
پدکی باشوور کوردستان بیا وای نافخدا پار بکردم از بار نوت هفتان دا جره یکمن پشتی ام بیش شهر نافخوی کردم لحولری بری ویا شهر براکش گله که ام بیشن دیروگ کدنیا وقت که مجاره کدنیا لی د نوت هفتان دا د تلویزیون دا لامریکای وزیر دربیه امریکای مدلین اولبرایت به زوره دست برز طلبانی و برز بارزانی مثل بارزانی هایی با هفته دستانه هفته یعنی به دلخوازی نه فیدو کی بود دیسا آن هایی با هفته مخابن راستی جی تشتکی ایشه tamam piştiwe hev kirin û gelekî jî têkiliya wan baş bû bi taybetî Brêz Tirabanî û Barzanî hewldan ew pêvajo meşand ama Kurdistan axirê encam di nav xila xistin du perç niha yeneke zayıf biye pedekeneke xurt biye ji ber ku apoliye wê xurt e bêjin mudaxaleyê wê hêzê wê xurt e û ji ber wê tesîra wê xurt be û dibêje na gorî bêye ez ê dest bixim yeneke jî dibêje na peymana me hebû em ê bi wî avayî berdewam bikin دستوري نادن هيزين دنيجي رابن وامبيجن ده حكومتي دا جي بگرن يانجي ببن خدان صوص جبركو سلاح دسته بانده و فورميلاسيون اكدن ري اكدن جنابينه خطر اكدن ديسا امبيجن ثروت و سامان كردستاني يعني پره پترولي ناينن كردستاني بكار ناينن همو در خصنه در مخابن بریه و شاری بریه و کری بانکین ترکیه بانکین اروپایی دا یا جنبشن خانی کرنه ل امریکایی کرنه ل امارات کرنه ل قطر کرنه ل ترکیه کرنه ثروت سامان خو شخصی یعنی و حبونا ولاد حبونا جیباکی حبونا ملت جبو خو بکارانی تمام اموش قبول نه جی قبول کنه اما باری هیچ نبه بالو بی پری خو بینن Kurdistan'ı fabrikayan ve bakın. Jbo çandiniye bir karbine. Bugün karsaz veya bu karbini bırak gerçi istihdam ve gerçi bıkabde. Gel maaşın adın. Ne kadar debara xo bike gel. Em bejin rej birine, hertiş birine. Tane xaniye mezin ledine yani gotna kema Kurdiye de bejin seri koç bini puç. Eri xaniye mezin hanin, ihtişam ke mezin heye ama millet bekare بداره بپیشه بهنره پرورده قلته پرورده گلکی خرابه و آخری انجام ملت کوچ دکنه جو باشور کردستانی ملت کوچ دکنه چه عرب جو بغدای جو موسولی دینی لباجارین کردستانی بجیده بن و داری خانیان دستین اراضی دستین بجیده بن باسی براحتنا و داری بجیبونه لی کرد orada خود ترک دکن ومخابن mesele kronike. Na emni kan veya bejin hele ideolojik rebiner nizam abana hanın dizim falan filan na strukturek yani ben dünyadaki bir avay hat yarmışlar. Ama bu gerek avaya bir cüda kırır. Mesela minake cihan ne gavakan ben erin minake cihani çağdık numuzanın yani gava yekemin şerri hevtkın. Her varati de pevajo enne tevbune da şerri nafayı mezim diye. Hezek هزین در همیان تک دبه یکسر هزک او بی آوای نتو یکتی خواهد کن. لهن وراتانجی تو هزک لحنبر هزک سر نکتیه. به دهان سالانه بیشن شرح کرنه یا ناپوک یا مذاکره آخری انجام چه کرنه؟ مجلس آوا کرنه. دوان مجلسان دا هزا خو پار بکرنه. مثلا ها پارتین کرده ای باشور کردستانی مجلسیه bu gotuna tamam hayran de encam helbijartın da çe encam derkebe goruyen biç. Muhabın löverci encam der makave jberkum millet harema soran ve harema behdinan edi ne partiti ev qas şehev cuda bune her qadar bizan be. Helbijartın je encam iner. Beri tişti handi sajhane di cihanida. Bu beş çarek ditine. Mesela debinerim Britanya'yı duhav meclisene. یک مجلس گله یک شی مجلس آسیزاده یعنی یا آسیزاده یا بری شهر حیف کردن بگون نه زنگینین بانکه فینانس هر تشت دستیوان ده و نخوازن هر تشتی هم بشن مجلس گل را بهیر
Meclisa xud devleta kur ya İngiliz ya ku İngiliz efqası xorte hey de cihanê da em bêjin xudan soz e siyaseta cihanê dimeşin ew meclise. Meclisa gel tenê em bêjin îdareya Brîtanyayê dike. Serok Vezîr tenê em bêjin siyaseta Brîtanyayê dike. Di asta navnetûyê de ew siyaseta Brîtanya ya mezin meclisa asilzadeyan dike. Mesela em bêjin Kurdistanê hebûna eşîran berê baweyekî dezavantaj wekî kemayê xeletîtê xwe ama realîteyeke Kurdistanê ye. Rûspiyên eşîran, Rûspiyên Kurdan, rewşenbîrên Kurdan, siyasetmedarên Kurdan ê xudan tecrübe dikaribûn meclîseke wiha ava bikirane û bibîyane endamê daîmî yê vê meclîsê. Wek hakim, wek xudan vicdan ji bo Başûrê Kurdistanê, ji bo hemû deverên Kurdistanê dikaribûn biryar bigirtane. Ji bo edaleta Kurdistanê, ji bo parastina Kurdistanê. Wê wextê ev partiyên yeneke, PDK, zehmetkeşan û nizam partiyê din hemû dikaribûn bi saya vê meclîsê hev bawer biyana pêşmerge ji bikirana yek, maliyê ji bikirana yek, gelek sazî û dezgeh entegrê hev bikirana. Meclîsa gel ya hikûmetê jî belkî hiç nehewce bu em bêjin Mesrûr Barzanî, Nêçîrvan Barzanî, ne em bêjin Qubat Talabanî nizam KKK ew malbat vê re mijûl biyane. Dikaribûn ewaya radestî evekî bikin teknokrata kesek vê meselê bi rastî jî zane pispor be. Radestî wan kirine bira wana karê teknîkî, karê rêvebirinî, karê malî, bawekî zanistî, elmî, siyasî bimeşandine. Ama meseleyên stratejîk dîsa dikaribûn di destê meclîsa asilzadeyên Kurdistanê de biman. Rûspiyên Kurdistanê, ez bibêjim Rûspiyên Kurdistanê baştir e. Modîreka haş pêş bixistana û wê derê çarçeveya xwe daniyane. Mesela em bêjin gelek nexaşî û nakokî derdikevin, edetê me Kurdan de hebû Rûspî navbênkariyê dikin. Hev tînin. Eger ev meclisek wiha hebiya hergav anha yê zordestî bikira, text bikira yê bigota meclisa xwe ya gel ava bikir. Ê bigota nehewce hûn bi vî avayî biçin Iraqê. Wan meseleyê xwe nav xwe da pêşê hel bikin. Bibînin mesela Birêz Mesûd Barzanî ne wekî em bêjin serokê PDK, serokê wê meclisê wekî serokê wê meclisê em bêjin nüfuza wî ya, hurmeta wî ya, siyaneta wî ya ê zêdetir biya. Birêz Tarabanî di wê meclisê de bi cih bigirta. Tabloyeke dinê derketa. Yani tabii ev formülasyoneke vê gavê dikarin gelek formulasyon, dikarin gelek rê û dirbê nû bibînin û bibêjin ki heyran ev mesele bi vî avayî naçe em ziyanê dibînin. Niha rola Başûrê Kurdistanê gelekî giring e. Yek, Başûrê Kurdistanê vê pêvajoya de mümkün e bibe bi gêja serxabûnê. Ama gereka bi vî qalibê, bi vî tarzî, bi vî nakokî, bi vî muşkilahiyê nikare. Xwe nikarin biçin. Konjonktûr müsait e. Rojhilatê Kurdistanê çi em bêjin niha di nav şerda xetere heye, Rojhilatê Kurdistanê ji bo berxwe bide hewceyê Başûrê Kurdistanê ye. Rojavayê Kurdistanê aniha sibê em bêjin şara ra şerek derkeve, ambargo çê dibe, tengasiye çê dibe, aliyê Tirkiye, aliyê Sûriyê, Medîrokê de gelek cara dît. Tenê deriyek dimîne deriyê Sêmalk. Em zanin PDK gelek cara hemberî Rojava jî ambargo danî. Tünêl vekirin, nizam çi kirin çawa kirin, xendeq vekirin. Êdî gerek avana rabin. Bibin dîroka şermahiya Kurdistanê. Ji bo wê gerek ew derî hergav bi awayekî aramî vekirî be. Her wiha em bêjin peşmerge amade be alîkariyê bide. Eger vê hêzê nîşan bidin, bi wextê yekitiya Kurda xurt dibe. Vê rolê tenê Başûrê Kurdistanê dikare bilîze. û hêla dîplomasî meseleya pêvajoya Rojava de jî dît, gelek ciyanda jî aniha jî em dibînin eger siyaseteke aqilane, dîplomasiyeke baş bimeşînin ya hevalbend bimeşînin û wextê dikarin gelek tiştan bike. Eman vê başdanın İngiliz niha dixwazin him plana çê bikin PDK û yenekê jî hevdû cuda bikin. PDK, yeneke, PYD, PEJA hemûyan hevdû cuda bikin. Perçe bikin. Türkiye ji vêya dikin, Erebistana Sûdî ji vêya dike. Mixabin ev xetere zêdetir e. Gavak ev xetere pêk bê ne Bakur, ne Rojhilat, ne Başûr, ne jî Rojava
چو یک ناگیجه مرازه خو ناگیجه آرمانجا خو هیرا سیاسی و افسد سالا کرده جورونده yani mesele başvuru Kurdistan çima başvuru Kurdistan ev taybetiye heye tecrübe de han salan heye yekşi de asla namnetevi de hera kanuni hatiye kabul kirin ve de tecrübe heye ki muzede li his perçeye ev hizb beyek dikare peşengi gerektirsen bikre heyani bikre ji bo Bakuriya Kurdistanê anha xitimiye devleta Tirk naxwaze qanunan derxîne soz da bû devleta Tirk vê gavê dixwaze bixapîne pêvajo ber ve xitmandinê çûye heya bigire devleta Tirk dixwaze hin ciyan provokasyonê çê bike cartin şer dest pê bike û hestê nijadperestiyan Tirkan xurt bike Erdogan bu wê avayî biçe hilbijartina û belkî dest pê hemberî hede Dem Partiyê saziyên sivîl dîsa bêjin operasyona pêk bîne bêje evana bi teror re eleqedarin dîsa rêya Biraz Öcalan bigire û bi vê avayî bi hestê nijadperestî dîsa hilbijartinê qedej bike wekî din zû nemimkün e biriya derbê salê 2015 wisa bû piştacî em bêjin gelek cara mev dît di vê pêvajoya de ê ku navbênkariyê bike hinekî baweriyê bide ewlehiyê bide hakimiyetî bike dîsa Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ye vê binerin wekî heyetek em bêjin Birêz Mesûd Barzanî û Birêz Batûr Telabanî dîsa em bêjin Rospiyê wê derê serwerê wê derê oldarê wê derê hin karsazên wê derê wek heyetek 10-15-20 kesan Türkiye ziyaret bikin bibêjin heyran em dixwazin bibin alîkar ji bo vê pêvajo bawekî aştî aramî xelas bibe em dikarin hemû barê giran hilgirin ser xwe ewlehiyê bidin we hin meseleyê nakok da henin em ê dikarin rola xwe bihîzin boya gereka Başûrê Kurdistanê xurt be yek be ev nîne em dîne bixabin ana halê binerin dîsa ev di pêvajoya vê mezin da ev meseleya serokwezîriyê nîşan da dîsa em bêjin ji hev cuda dibin nakokî nebaşin û mixabin hê hikûmeta wan nekirine beramberî ku soz dane hêzên navnetewî Amerîkayê wana hê yekîtiya pêşmerge ava nekirine bawekî formalîte şekl û şemal kesî ji nikarin mixapîne rewşa genderî ji xwe êşeke Başûrê Kurdistanê ye kê çi biriye çawa biriye çi destaya çi se hebûnên Kurdistanê çi hêza wî heye çawa kiriye kes halê kesî napirse û du pêşmerge mil bi mil li hember Seddam şer dikirin niha pêşmergeyek hewceyî maaşe şeş meha heft meha maaşa xwe negirtiye nikare debara xwe bike pêşmergeyê hevalê wî din jî xwe danê holdingên mezine bi milyar dolaran re kere nabêjin ev realiteya Başûrê Kurdistanê gerek ev nebûye gavak ev bibe hemû wêranî hemû wêrtasî hemû xetere hene ji ber wekî ne hewce îlla em reş bikin nizam çi bikin çawa bikin vê em bangewazî bikin gelê Kurd yekitiya xwe saz kiriye yekitiya xwe ava kiriye di her rewşê de me dît êdî kesekî Mehebatê rewşa Efrînê fehm dike kesekî Kerkûkê rewşa Amedê fehm dike Amed êdî Germiyanê fehm dike Kermanşah êdî serhedê Qersê fehm dike derdê wî zane bawekî civata Kurd nêzîkî hev dibe mijareke xetereyek hebe gelê Kurd rabiye gelê Kurd yekitiya xwe ava kiriye sazî û dezgeh û rêxistin û partiyên Kurdan jî gereka gorî vêya tev bigerin piçûk nefikirin mixabin paş gel damane pêvajoya cîhanê teknolojî siyaset gelek tişt koyare siyaseta Kurdan jî sazmaniya Kurdan jî gereka bikare belê ez spasya dikim mala we ava be ve gudarî kir ez dîsa rica dikim kanala me parve bikin biecîbînin roveyên xwe binivîsînin û yek jî heqeten bibin abone û bidin parvekirin aboneya me re çêbikin gerek ev kanala xurt bibe mezin bibe û pêşiya kanala Tirkî bikeve pey derpê eger wisa bibe jî pey derpê ez ê giraniyê zêdetir bidim vê kanalê hûn jî hinekî min teşvîq bikin belê
Ez spasiyê we dikim. Mala we ava be.